her bozmanı gelê temaşavanên hêja di vê vîdyoyê de min ji we re Alfabeya Kurdî amade kiriye. Xebata ku min amade kiriye hêvî dikim hûnî biacîbînin. Da haydi em dest pê bikin. Alfabeya Kurdî. Deng bi alîkariya hin nîşaneyan tên nimandin. Ji wan nîşaneyan re tîp tê gotin. Di Alfabeya Kurdî ya Latînê de 31 deng wekî dengên bingehîne hatine pejirandin û ji wan re tîp hatine danîn. Tîp nîşaneyên dengan in. Mirov biriya tîpan dikare dengan nîşan bide û mayînde bike. Di rêzmana Kurdî de ji tîpên hûr re hûrdek, ji yên mezin re girdek tê gotin. Tîpên girdek. Tîpên hûrdek. Dengdêr. Di Kurdî de 8 dengdêr hene. Ji wan 3 heb Kurd, 5 heb jî dirêj in. Dengdar. Di Kurdî de 23 dengên dengdar hene. Alfabeya Kurdî. A. Agir. B. Beq. C. Cotkar. Ç. Çav. D. Derî. E. Evîn. E. Êzing. F. Firoke. G. Genim. H. Hesp. I. Ihlemur. İ. İsot. J. Jebir. K. Kew. L. Listik. M. Masi. N. Nan. O. Ol. P. Pel. Q. Qıcık. R. Roş. S. Sev. Ş. Şer. T. Tri. I. Iti.
U. Buk U zava. V. Vala. V. Venekeş. X. Xani. Y. Yekiti. Z. Zebeş.